Komên çekdar ên opozisyona Sûriyê yên Tirkiye piştevaniya wan dike demografiya Serêkaniyê diguherînin û karta nasnameyê didin malbatên DAIŞ'ê yên Iraqî û van li cihê Kurdan bi cih dikin. Rewanga Sûriya Mafê Mirovî belav kiriye Encûmena Xwecihî ya Serêkaniyê ku ser bi hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriye ve ye daxwaz ji welatiyên Iraqî yên li Serêkaniyê dimînin kir berê xwe bidin rêve berê xwe bidin rêvebiriya nasnameyan û kar û barên sivîlan a li bajêr ji bo karta nasnameyê werbigirin. Li gor çalakvanên Kurd kesên Iraqî yên li Serêkaniyê dimînin pêştir çekdarên DAIŞ'ê bûn û li her du kampên Mebrûka û Eyn Îsayê diman. Çalakvan dibêjin piraniya wan welatiyên Iraqî jî ji pêkhateya Turkmen in û li şûna Kurdên Serêkaniyê yên derbeder bûne tên bicihkirin. Artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê yên bi ser ve nehê cotmeha 2019an êrîşî ser Serêkaniyê û Girê Spî kirin, dagîr kirin, di encam de bi sed hezaran xelk koçber û derbeder bûn. Ji wê demê ve jî demografiya wan hereman tê guhertin, malbatên çekdaran ên navçeyên din li şûna Kurdên resen tên bicihkirin. HSD li gundewarên Dêrazorê 19 kes girtin, li bajarokekî wê jî qedexeya derketina derve ji bo dema sê rojan ragihand. Rewangeha Sûriye ya Mafê Mirovî belav kiriye îro hêzên Sûriyeyê Demokratîk HSD bi nêzî 50 otomobîlên serbazî bi ser bajarokê Şeyl û gundê El Riz ê Dêrazorê girtin û dest bi helmeteke pişkinînê kirin 15 kes li Şehêl û çar kes li gundê El Riz girtin bê ku tometa wan eşkere bikin. Rewangehê diyar kir di dema vê helmetê de firokeyên hevpeymanan jî li ser azmanê navçeyê digeriyan. Wezîrê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov got mijara sereke ya civîna Moskow û Enqere rêkeftin li ser çareserkirina krîza Sûriyê û hevahengiya zêdetir li Rojhilata Navîn e. Got jî Moskow dixwaze li gel Enqere agirê Rojhilata Navîn vemrîne di hember de Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlût Çavuşoglu diyar kir kes nikarê Tirkiye ji Lîbya derbixe. ئێمە لەم کۆبوونەوەدا باسی چەندین تەوەری گرنگ و مژاری نێودەوڵەتی دەکەین، بە تایبەتی ئەو کێشانەی پەیوەندییان بە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستەوە هەیە و بە تایبەتتریش لەبارەی یەکلاکردنەوەی پێکهاتەی ئەستانە و پرسی چارەسەرکردنی قەیرانی سووریا و هەروەها کێشەی لیبیا و پرسەکانی دیکەی ناوچەی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست، هەروەها پرسی ناگۆرنۆ کەرەباخیش باس دەکەین کە یەکێکە لە تەوەرە سەرەکییەکانی ئەم کۆبوونەوەیە. Wezîrê Derve yê Tirkiye dibêje dorpêçên Amerîka li ser Tirkiye binpêkirina serweriya wan û hemû alî ji vê yekê dizanin. Tirkiye bi dorpêçan paş de gav navêje Çavuşoglu got jî pêwendiyên bi Rûsya re bedîlên pêwendiyê NATO yan jî yên Yekîtiya Ewropa nînin. Türkiye olarak yaptırımlara karşıyız. Kime? Li ser kî be bila be, Tirkiye dijî dorpêçiyan e. Em dijî dorpêçiyên li ser Rûsya û Îranê ne. Biryara dorpêçiyên Katsa ya li ser Tirkiye di warê siyasî û yasayî de şaş e. Êrişkirina serweriya me ye. Hemû alî dizanin em ji ber dorpêçiyan şûnde gav navêjin. Rêkeftina kirina sîstemên S 400 berê yasaya Katsa hatibû îmzekirin. Em dixwazin hemû pirsgirêkan bi rêyên diyalogê çareser bikin. Pêwendiyên me.